پۆدکێستە خۆبوونێ گۆتار دکن لەسەر پلاتفۆرمên Spotify, Spreaker, YouTube û SoundCloudê dikarin me bişopînin. Silav guhdarim podcasta xwebûnê, ez Zeynel Bulut di vê bernameya xwe de em ê mijara tenduristiyê binirxînin bi hevserokê Sendîkaya Ketkarên Tenduristiyê YSS Şiyar Guldiker re. Destpêkê de merheba jor mamoste. Merhaba, dem baş. Mamoste, di rewşa heyî de pergala tenduristiyê ya Tirkiyeyê ji bo civakê çi xwesa kêrhatî? Rastî em karin yani bêjin li Tirkiye tiştek bi kêrî civakê nayê ku bêjin karê tenduristiyê jî ya pergalê bi kêrî civakê ye. Hemû tişt berê jî li ser rantê bû lê evan 19 sale Partiya AKP desthilatdarê li Tirkiye evan 19 sale jî hemû kar û barê wan rantin. Pergala tenduristiyê ji bo rantê hertin bikartînin. Çawa ye? Mesela em bêjin pergala aile hekim ji Almanyayê girtine. Lê bingeha wê negirtine, tenê rûyê wê girtine. Wek dema Tanzîmatê yani dema Osmaniyê. Hevana jî em bêjin işte nexweşxaneyê bajêr anha çêkir, yê mezin ya herî dawî işte qasî 15-20 roj berê li Amedê jî îhalaya wê çêkirin. Bi wî pereyî tenê li Amedê herî kêm 4 nexweşxaneyê din karin çêkir. Lê ji bo rantê eva nexweşxaneyê bajêr çêkir li Tirkiyeyê li pirî bajêr çêkirine. Yê bajarê ku hatine çêkirin em li pratîkê wan dinêrin. Xebatkarê ku tê de dixebitin hevdû nabînin. Ji hevdû qutin. Hem têkiliya insana yê xebatkara ji hevdû qut dikin, hem jî yê ku müteahhitê ku wî çêkiriye garantiye dibê ku dibê em bêjin salê ez ê garantiya 100,000 nexweş bidin ku werin bê nexweşxanê ji ber ku tedawî bibin. Ku 100,000 nehê jî çi qas kêm mabe wê ji xizînê evê wî pereyê bidin. Wek em bêjin balafirgehê çêkir, rêya otoban çêkir. Dibê işte garantiya wê heye. Balafirgeh em bêjin bê salê ew ê 50,000 rêwî werin herin. Ku neyên em ê ya ku kêm maye em ê ji xizînê bidin. An tu nexweş bikevî jî nekevî jî tu neçî wê nexweşxaneyê jî tu herî jî dawiya salê ku ew garantiya ku dane ew hejmara ku temam nebe ji xizînê de xezîne çi ye? Ji vergiya civakê ye. Ji ber vê em karin bêjin yani tu tiştekî wan rast naçe û pergala tenduristiyê jî rast naçe û bi kêrî civakê jî nayê. Bi rastî ji civakê re zirar wê jî heye. Mesela li Amedê salê derbas bûyî me lêkolînek çêkirin û hejmara bajêr nêzî 1,400,000 kesî bû. Yê ku çûbûn nexweşxaneyê acîlê ji wê hejmarê zêdetir bûn di yek salkî de. Yani ev nemümkün. Berê em karin bêjin eva şerê 40 salî zêdetir berdewam dike li ser tenduristiya mirovan ya li ser psikolojiya mirovan. Rastî neyînî çêkir. Ev ya rast e. Lê pergala tenduristiyê anûn wê merhelê ama yekê ku serî wî bêj het bêyaz herin nexweşxaneyê. Yani ji xwezayê dûr ketiye, ji xwe dûr ketiye, ji civaka xwe dûr ketiye, ji mirxê xwe dûr ketiye. û her ku diçe tiştê ku tên avakirin wek nexweşxane, wek pergal bo bikaranîna van xizmeta ji civakê dûr dikeve, bi rastî bi kêrî civakê jî nayê. Belê. Pergala tenduristiyê ya welatekî divê çi xwesa serbixwe be ku xizmeteke baş bide wê civakê? Ew rastî pirsek hayatî ye. Çima? Ya yekem dema ku pergala tenduristiyê serbixwe nebe, tu heta karî bêje ez serbixwe me, ew welatekî serbixwe me. Yani em bêjin ala te hebe, sînorê te diyar bin, tu serbixwe nayê hesa. Li 2 sale hemû dinyayê dît ku aslında gundekî pir biçûk û yek vîrusekî hemû dinya ser û binê hev kir. û hemû sînor jî ser û binê hev kirin û hemû hişmendiya serbixwebûnê jî ser û binê hev kirî. Yani çi ye mesela işte yê ku aşî desta hebe çêkiribe, desthilatdar heye. Yê ku dest wî de tinebe, aşî tinebe, bindest e. Teqez bindest. Mesela welatekî yê Afrikayê karibû tenê 25 aşiya bistîne. Ew jî herhalde em bêjin serokvezîrê bûn, serokê yê welat bûn. Welatekî wek Tirkiyeyê dibê işte ez di nav NATOyê da pir pêşketîme, nav Birleşmiş Milletler da pir pêşketîme, ez jîrim û filan û bêvan jêhatîme, ez serbixwe me. Madem ew qas dewletek serbixwe ye, eva 2 sal e ew qas pêşketiye alî pergala tenduristiyê de, ew qas pêşketiye
چما یک آشیه به دست نخستیه هیچ ام بیش ولاتی که دیگه پیشی گفتم اشته حوجنا که ام ولاتی ما یه نخواش کست نگود پشتره چوا ام بیش دنیای هات گفتم که پاندمیه و کی به پاندمی را تکوشینو بمشینه امی پره بدروان گو ولا و یک جمع درکتیه سری آدارا 2020 دا و جوی روزه ورداجی هر تم هم خود خاپینه هم دنیای دخاپینه هم جواک خود خاپینه يعني بقوايا كي الشفاف دي مثلا نامشي جبر بيجي ام جوالاتك وقت تركيا ام نكانوا بيجي تسربوخا اشتاش بو بي كو اريد تندرستيه دا تسربوخا بي تكاري بيجي از ولاتك سربوخا ما از ولاتك جهاتي ما ام لا ممكن يعني ما خبن جبو تركيا جبو ولاتي ما لا ممكن بله دما كومليت مرن ببانديمي حتى نها لجهان بمليون مروان جيانا خا جداستاري جبر كوفيد تركيا جي دناف ده تولاتي اف روشاهي نكاري بداي بك صدما ويكي شي براستي حموتش سر رانتي يعني مثلا في شيء قلت اشتا ام اجي تشيلي بقرن قلت دنابرا ما دا شركات تنانا اشتغال تنانا ام دولات هرج دولات ايه مثلا دورة دركات هوليكو نابرا دا شركات هنا ورانتك پر مثلا بشتري دركات هولي اجا قلت ام اجي المانيا بقرن قلت تمام peki و چما پیشیش برانه دیگر گو بیاج بو ما باش نبو جبر وی مریم استادیه peki ana çma tu edisti جبر کو رانتا وی زیده تره 2 ساله دست به آشیا ام بیج دی a بخواه yani ام چیکن اما 2 ساله جه هیتشتکی بسر نخستنه هی محتاج خلکینه yani تدی اود بیج yani هی محتاج خلکینه هی به پرا دستینن اوا پارایه که یه گله یه جواکه یه خزینه یه درگیات یا آب براستی پیشکتنا و تنه يعني یادن جی گوتن ام سرفرازیه کی آوا بکن ام جیروکک سرفرازیه آوا بکن که ام بیشن بنیره ام دحمو دنیای دا یه کد دوی قاده دا لهمبر کووید تکوشی کریه یه هری خورد امن لی سالا چونی تی بیرا متبا 5 ماسکه نکار بود برای ملتی کرن یادن روزانه لترکیه ev hejmarê ku tên gotin wek fermî ewana herkes dizane ku ne rast bi reqema dilêzin yani işte bê hejmara vakayê hejmara nexweşan nizam hejmara çi herkes dizane ku nexweş û vaka yek tişt e ama ewana yek ku em bên nexweşxaneyê de radizin wana hesab dikin lê ew ê ku nexweşin û di mala xwe de dimînin di mala xwe de xwe tedavî dikin em bêjin derman dane wan hesab nakin eva qasî çend mehberê لحمو تركيا قاسي يكو جيانا خوش دستا بون لبوري هجماري فرمي نابرا نود و سديدا بو تاني لآمده وي روجه 15 كسا جيانا خوش دستا و هجماري جا آمده چبوجي گوتون 3 كس يعني اي روجي امكارم ياده جن نابا مها اشت چويدا يك روجه كدا لآمده تاني نفشخانا ليكولين 25 كسا جيانا خوش دستا لید لبوري هجماري فرمي هري زيده ده 12 كس یک و جامعه چون یعنی هر تم دخوازه işte civake bixapine çima van ve dışarı civake dixapine peyvistiş çima peyvistiş bu viyat çiye jiber ku careki dere vekterine ve dere ve gere hatta davin berdavam bike yani istatistik tişteki avakiye jibo viya ve dışarı evci dizanin ku hatine dawiya Amerika ve partiye siyasi ku ve dere ve berdavam nekin ev nikarbın جاردن ورن سردسته اوجي بده دروي دي باور دكن يعني تشتكي اواكي بيه يعني ام بيج دو كامبانيا اشيه دا جمعه بديت والحصل راستي دخوازن و وان دروي بردام بكن يعني لحمو قاده انا قاده تدرستيج بيه دوی روشاهی ده یا پاندمیه ده تایبتی تندرستوان چقاسا جوه که بباندور بو بچه روبروما و حتی نها دانه کن بجن چقاسا تندرستوان جانا خوش دستایی ببرنسوی يعني دانه کو کتره دست ما تباهی ترکیه جتج آدارت 2020 و حتی آنها نیزی 405 خبرتکار تندرستی جانا خوش دستانش بر کووید جدست هزار زیاده تر تباهی ترکیه جدست هزار زیاده تر بلکه قاسی 35000 جیه کو ام زنن ببینه باشه يعني سری سالا 2021 برده جرکه کو آشیل خواستنه خبرتکار تندرستی مرن
ji ber vê nexweşiyê gelekî kêm bû. Ev jî bandora ya erênî ya aşiyê li ser vê nexweşiyê çi ye ew asıl ji me re destnîşan dike. Şert û mercên xebatkarê tenduristiyê bi rastî ji berê da ne baş. Yani li welatê Ewropayê dedî ji ber ku pêşketî nedidin. Li welatê Ewropayê em bêjin serê yek doktorekî di sed kes dikeve, li Tirkiyeyê nêzî hezar kes. Serê yek hemşîreyekê em bêjin pênc sed kes dikeve, li em bêjin Ewropayê, li Tirkiyeyê nêzî 4-5 hezar e. Yani bi rastî tiştekî wisa heye ku ev hejmara xebatkarê tenduristiyê berê jî kêm bû, bi pandemiyê re zêdetir kêm. Yani lazım e gavkî ji nû ve bê avêtin û wezîrê tenduristiyê herî kêm li Tirkiyeyê 100 hezar xebatkarê tenduristiyê bigire kar ji nû ve. Çünkü yek û hey têr nake. Demekê tê bîra we mesela em bêjin destûra betlanê ji me girtin. Got hûn nikarin îstîfa jî bikin. Yani tê ya ji min re ya tu ji axêra ye. Tu bimirî ji axêra ye, tu bimînî ji min re. Tu naxwaze te her ciyekî dijî bixebitî. Ew jî qedexe kiribû. İşte va disê me heye. Hê dîsa jinûvekê da destûr dan. Ji xwe piştî destûr dan her kesî dev jê berdan. Li tevahiya Tirkiye bi hezara xebatkarê tenduristiyê dev ji kar ber. Yani me demekî anketek çêkiribû, nêzî sedî not kesî li Amedê gotibû îye xebatkarê tenduristiyê gotibû derfetekî min din hebe ez vî kara nakim. Karê tenduristiyê nakim. Karê tenduristiyê rastî tiştekî ji dil e yani. Lazım e pêşiye tu ji dil bixwazî piştî vê aboriye elbet. Êdî însan jê sar kirine yani ji vî kara sar kirine. Bi rastî şert û mercê xebatkarê tenduristiyê ne baş bû, vêga ji xwe qet ne baş e. Yani hemû ji vî karê sar bûne, ka em bine memê çawa bi serkevin em ê jî. Niha bandora aşiyê ya li ser civakê yani kesek bu aşî dibe bandora we çi ye? û taybetî jî çima bêbaweriyek li hemberî aşiyê heye yani. Hûn gere çê çadin. Yani çend dane hene ev destin he? Yek û li nexweşxaneya radizên ji ber vê nexweşî û rewşa wan xirab e, yê sedî pênciyê wan herî yek û qet aşî nebûne. Yê ji wan sedî sî û pêncê wan yek û dimîne, yek û dozek aşî xwe xistine, an du işte aşiya çînê xwe. Yek û hemû aşiyê xwe tam li xwe xistibin, ji wana sedî yek bile tune ye yek û nexweşxaneya rewşa wan xirab e dewle tedawî dike. Ev jî tê vê wantê. Gavkî berê jî bû, ji serê salê û vir ve xebatkarê tenduristî yek û jiyana xwe ji destan ji ber vê nexweşiyê pir kêm bû. Ev jî tesîra vê aşiyê ji me re dibêjin. Ya pirsa we ya din çima bêbawerî heye? Bingê heviya heye aslî. Yek ji civakê re bi awayekî şeffaf tesîra vê aşiyê natiye got. Nayê got. Ya diyan serê salê nodî dan aşiya sorika hebe. Ev ya hinek ji wan yê xirab bûn, hinek jî doza duyemîn li xwe nexistin. 5-6 salê ne pirsgirêk tune diye, dema ku ew aşiya li xwe nexistine am em bêjin ya dîroka wê derbas bûye ew li xwe diye. Pê derpê nexweş ketiye û yedî wek meytekî yani li erdê ye yani nikare hêdî her ku diçe ber vê mirinê diçe. Ji ber vana hinek gel ditirse. Ya ye. Ya din dema eba xebatê li hemû dunyayê dema xebatên aşiyê hate kirin, wisa dihat gotin ku sankî ku aşî derkeve nexweşiyê bike. Ama anha aşî jî heye, ama nexweşî hê berdewam dike. Li tevahiya dunyayê nêzî 4 milyar doz aşî hatiye kirin. û hê jî berdewam dike. û hê jî ev belav dibe û hê jî her ku diçe li hinek devera mesela işte varyanta deltayê, anhat varyanta mû, ewana pir rewşa xeter derbas dike yani yek û pê dikeve. Li vira jî civak bifikare. Ya din yek û ciyê turîstên wêrê dibe işte vira baş e. Aşî hem li wêrê zêde çêbûye hem jî li wê vira baş e. Ama tişt danetên veşartin yani şeffaf bine. û hinek ciyat bê çawa dibe yani em bêjin ciyek wek Amedê heta mewnî berê yek û aşî bûn tevahiya hejmarê sedî sî û şeş bû. Me nêrî ku nabe em işte odaya bijîşkan wek işte yê din yek û xebatê civaka sivîl dikin. Me kampanya dest pê kir, bi rastî jî gelek em pêş ket. Ha viya tê çi watê? Baweriya gel bi dewletê tune yani ev pir vekirî em karin viya pêş. Ji ewil de em nexistin nava vê xebatê. Dewletê em nexistin. Mesela kurula pandemiyê heye lazım e odaya bijîşkan di nav da. Ama viya nexistin. Çima?
ku tiştekî nerast hebe ew ê bêjin, ew ê wan rexne bikin, ew ê civakê ra derewê wan bêjin. Ji ber wê nexistin. Em hatin merheleyek wisakî fikarê civakê ji ber vêya pir zêde belê gotekgot hene lê ev jî pir mühim e. Bi her awayî heye. Rastî merheleyek ku em hatine ya wê dewlet yê ku em bêjin di nava civakê de biryara karin bigirin yê ku civakê karin îxna bikin ya ew ê wan ra tevgere. An jî bi vê halî her ku diçe paş ve her pêşveçûn çê nebe. و حالا روشا تندرستوانا کر زاته که پر رو دمینن بن پیکرنا مافی وان تندرستوان بچخصا نای فکرین لیل نخوشخانه گازی اشار گیریا لیکولومی پرورده یا آمده دمین دوید 24 حف تندرستوانا استفاکر کلو سدام وی چبو ایدی دوان شرط و مرجان دا خباتکار تندرستی نخوازه. Mesela yeko ez dizanım çar psikiyatrist da devj kar berdan çar psikiyatrist. Ev per wateda. Ji xwe tevahiye heft heşt kes bûn li nexweşxaneyê ku. Ji van 24 jê 15-16 kes yê pisporin û di rastî jî di beşa xwe da yê pêşketîne jî. Li nexweşxaneya Selahattin Eyyûbî jî yê di acîlê de neh kesa îstîfa kiriye. Ev yek dedî bi got yani nikarin bi rêve bidin. Rastî hem şert û merc xirabin hem jî yê ku em bêjin baş hekîmin am işte berpirsiyarin ew jî wek çawa wek desthilatdaran e. Dedî min got anketek me çêkir sedî nodî wî bê ku perfetê min hebin ez vî karî nakim. Ez bi dewletê de naşûrim. Di saziyê dewletê de naşûrim çünkü şert û merc her ku diçe xirabtir dibe û bi rastî yê ku berpirsiyariyê dikin jî ew jî wek desthilatdaran e. Çima tu ciyek bi vîya we de bixebitî? Ew jî ji ber wê evan îstîfayane jî hemû ji ber wê. Yani Murat karı ji ev devleti desthilatdarî hem tenduristiya civakê xera kirî hem jiya tenduristwana bi xwe jî xera. Em pir rahat karin vîya bêjin rast. Belê gelek spas. Belê godarin podcasta xwe bûnê em gîştin dawiya vê bernameya xwe. Mijara bernameya me tenduristî bû. Mêvanê bernameya me jî hevserokê Sendîkaya Ketkarên Tenduristiyê SSYA Amedê برێز شیار گوندی کەم بوو. حتا بەرنامەیەکە دن ئەف دەم و هەموو دەمێوە خۆش بە دەم باش.